Li Kobanê bi boneya Roja Zimanê Kurdî komxebatek hate lidarxistin. Hevseroka Daîreya Têkliyên Derve Îlham Ehmed got, Xwendina zimanê Kurdî tenê bi awayeke du saetî neheqî ye û divê Kurd perwerdeya xwe bi temamî bi zimanê dayikê Kurdî bixwînin. Komxebat bi sernavê Perwerdeya bi zimanê dayikê mafeke bingehîn e û rewa ye li Zanîngeha Kobanê pêk hat. Li wir du mijarên mafê ziman û nasnameya Kurdî di nîqaşa Destûra Sûriyeyê ya nû de û zimanê Kurdî û asoyên wî yên çandî, yasayî û destûrî di siberoja Sûriyeyê de hatin gotûbêjkirin. Hevseroka Têkliyên Derve Îlham Ehmed jî diyar kir ku ziman mijareke bingehîn e. Her gav di rojeva wan de û nîqaş dikin. Îlham Ehmed got, Neheqî ye ku gelê Kurd li ser axa xwe tenê du saetan zimanê xwe bibîne. Divê ew perwerdeya xwe tam bi zimanê xwe bistînin. Niha gelek car di civînên me, hevdîtinên me yê taybet ê ku dixwaze bi şerê re be, dixwaze bi şîvanê re gava ku tên kirin, ev a wek mijarekî sereke esasî her tim li ser westê. Yanî em wiha dibêjin we mafê me di vir de kêm kiriye, we xwariye. Çê nabe miletek li ser axa xwe esîl jiyan dike. Bi zimanê xwe du saeta perwerde bibînê ev ya jê re wek kêm tê dîtin. Ji bo wê pêwîst e bi temamî mafê perwerde bi zimanê dayikê di dibistana de cihê ku lê jiyan dikin wek zimanekî fermî yê vê herêmê bê nasîn bi kêleka erebî. Dayikê mafekî ra bingehîn û rawa ye. Vê panêla me gelek mîvan beşdarî bûn çi zindî û çi diriya bernamca Zimro. Mîvanê me zindî birêz Îlham Ehmed bû û mamoste Viyan Hesen seroka SEZEK'ê û du mîvanê me din jî hebûn hew jî doktor in li Zanîngeha Kobanê semînervan in. Doktor Feyz Zideyê û doktor Seir mijarê îro hatine nîqaşkirin ser rola zimanê kurdî û pêşeroja zimanê kurdî di Sûriya.